هەلبەت ئەف کەمپین di çarçoveya dirûjma Sûriye mala me ya mezin em wê biparêzin de ye. Birêz Wezîr ev kempîn di meha heşta sala 2025 de da destpêkirin û heta niha jî berdewam e. Em her roja şemiyê diçin navçeyan, taxên xwe û kolanên xwe paqij dikin. Ev wekî destpêşxerî û kempînekê gelekî baş e û li hemû parêzgehan ji aliyê civakê û hemû pêkhate û temenan ve rastî pêşwaziyekê mezin hat. Wan dest bi şandina vîdyoyan kir ku berê çawa bû û niha çawa bûye. Ev hest ji bo me û ji bo xelkê deverê jî gelekî xweş bû ku ciwanên me û xwebexş dadikevin taxan û wan paqij dikin. Helbet ji niha û pê de ev berpirsyariya her kesî ye, berpirsyariya her welatiyekî Sûriyeyê ku welatê xwe biparêze. Sûriyebûya me û dora me ye ku em wê biparêzin ji paqijiyê dest pê dike û bi avakirin û jinû ve avakirinê bi dawî dibe. Ev bangewaziyek e ji bo her kesî ku em wekî Wezareta Rewşenbîriyê her roja şemiyê amade ne û bi îzna Xwedê em ê li deverên cuda yên Sûriyeyê bin ji bo paqijkirin û jinû ve avakirina welêt. Em jî weke tîmên din beşdar bûn, armanc ew e ku peyan bigihêje her kesî ku ev paqijî berpirsyariya me hemûyan e. Şikir ji Xwedê re beşdarbûn baş bû, hêvîdar im ku her tim kempîn û peyamên wiha ku em bigihînin hebin. Welatê me welatê her kesî ye û divê paqij be, weke her cihekî ku em lêrû dinin, divê paqij be û derbirîna me û rewşa me bike. Ez hatime vir ji bo ku gemara li bin pira azadî paqij bikim. Da ku em ji xelkê re bêjin û peyamekê bigihînin ku divê ew zibilê xwe neavêjin, erdê lê biavêjin zibilxanê. Goha û dora welatê xwe biparêzin.